gelo qewe bihîstiye jineka Kurd di girtîgehê da helbestên xwe, helbestên Kurdî li ser pelên ku em pê cixarê pê tutunê pêçin heye ango pelên cixarê tê gotin. Ser wan pelan helbest nivîsîne û ew helbest ew pelena pişta derketine derve û bûye pirtûkek nihal berdestê me ye. Ez êro behsa vê çîrokê bikim ji we re. Behsa wê pirtûkê, behsa wê nivîskara me, wê nivîskara jin a Kurd bikim. Ev e ew jina bi rastî ji ruhiyeta Kurdayetî de me Kurdibûnê jin dike û li ser pêyan her û her dihêle. Yani ev e bi rastî nasname û nîşaneya jinên Kurd û Kurdistanî. Ez bawerim yên ku zanîn xwe zanîn yên nizanin ka ez ji wan re jî bêjim bila ew jî bizanibin û vê berhemê jî miheqeq bixwînin. Pêşniyaza vê heftê jî ev e. Ez êro ji we re behsa Fatma Savcî bikim. Nivîskara me hêja Fatma Savcî. Ew helbestkara ew jina ku ji ber meselên siyasî em bêjin yên Kurdî Kurdîtî dikeve girtîgehê, lê di girtîgehê de jî her wê têkoşîna xwe berdewam dike û rahêje pênûsê û bi Kurdî helbesta dinivîsîne. Dibe deng, dibe dengê Kurdan, dibe dengê Kurdîtiyê, dibe dengê jinan. Ev e yani bi rastî jî ew tişta ku em dibêjin yani feminîzm ew netewperwerî wisa bi hev re dimişe. Ji ber wê em bêjin netewperweriya feminîst. Em wisa pênase dikin û divê xwe wisa jî be. Yani nasnameya jinên Kurd, ango azadiya jinên Kurd heman awayî jin jî mêr jî helbet. Yani bi nasnameya Kurdbûnê re jî Kurdayetiyê û Kurdistanê re jî girê de ye. Ez vegerim pirtûkê gulên qasît Fatma Savcî ji avêstayê çapiye mixabin pirtûk piyasê de nemaye. Divê zor zextê li weşanxane avêstayê bikim bila pirtûk çap bibe. Wekî me got Fatma Savcî ez piçekî ji behsa jiyana wê bikim ji Nisêbînê li gundê girê Mîra hatiye dinyayê. Wekî min got salê nod û dudiya de ketiye zindanê û mixabin 8 sala di zindanê de maye û niha jî lê pişta jî ew têkoşîna wê ya nivîskariyê her û her berdewam kiriye û çendîn berhem nivîsîne. Dora 4-5 heb berhemên helbesta, deheb çîrok û yek jî deheb jî ceribandin hene. Xwe min nivîsekê li ser helbestên wî bi giştî nivîsandiyo ez wê jî pav bikim lê min xwest ez bes îro behsa gulên qasît bikim. Yani helbestên Fatma Savcî de bêtir çend xal henin û pişta jî ez ê bi dawî bikim. Hew qas bes e. Êdî hûn jî piçekî li ser bisekinin. Fatma Savcî wekî me got dibe deng. Dibe dengê Kurdistanê, dibe dengê jinên Kurd, dibe dengê wê bişaftina, wê kuştina, wê bindestkirina sedan bi hezar salan. Him a jinan û him ha Kurdan. Dibe dengê çiya zozan baniyê Kurdistanê. Ew heywanên Kurdistanê. Dibe bûye dengê dîroka Kurdistanê. Dengê Heskîfê ye. Dengê Selaheddîn e. Dengê Leylayan e. Bûye dengê wan qehremanîya me. Lê her û her çilmisînek, her û her xemgîniyek jî bêguman divê helbestê de heye. Ya xwe nabe ku yani em Kurd ji wê jî bêpar bibin. Lê tişteka herî muhîm di wê de helbesta Fatma Savcî û di helwesta wî da a muhîm jî ew e ku ew îrada wê ya xurt. Ew îrada wî ya jinane, jinxasiya wê ticarî ew bêhêvî nekiriye û her berhemdar bûye. Bi rastî jî em şanaz û